لەسەر ئەم مژارە بەڕێز زەکی ئەکمەن جێگری سەرۆکی سەندیکای پارێزەرانی تورکیا لە ستۆدیۆ لەگەڵمانە. بەڕێز ئەکمەن بەخێرهاتی. بڕیارەکەی کۆمیسیۆن کە سپاس دەکەم. بڕیارەکەی کۆمیسیۆن کە ڕێگە نادات بەشێک لە بەربژێرە سەرکەوتووەکانی هەدەپە لە شارەوانییەکانە دەستبەکار بن، یاساییە؟ YSK serokê seçima Tirkiye ye. Di îşê seçimê de YSK qerarê wana qetî ne. Son merciyê ku miracaat bibî ji bo seçimê yê ku îtiraz bikin qerarê bixwazin wê çine YSK, YSK wextê qerarê bidî ew qerar qetî ye. Yalnız ev seçima ku vêga li Tirkiye bû berî 10 roja seçima ku bû li Stenbolê tiştine heqeten gayrî qanûnî û gayrî îrada millet û însana derkete meydanî. Seçim Cumhuriyet Halk Partisi adayê wêna qezenç kir. Feqet AK Parti bi îtirazê xwe dixwazî ku bîmenê vêna û naxwazî ku seçima Stenbolê winda bikî. Esasen bi îrada millet seçim ji terefê AK Parti hatiye winda kirin. Îtiraza ku li YSK'ê dikin ku nîzêkê 250 300 hezar ray îptal bûne. Ev rayê ku îptal bûne li wana AK Parti îtiraz kir. Di wê îtirazê de dibê rayê me kêm hatine hesabkirin, seçim hîle ketiye vesair. Yê ku ew memûrê sindoqa tayin kirin kî memûrê dewletê ne resmî memûrê dewletê ne yê ku qanûnen ne resmî memûrê dewletê bî nikarî bibî sindoq başkanî. Seçim kurulu wana tayin dikî û ji partiya jî her partiyekê azakî wana li ser sindoqê mewcûd e. Bi vî şiklî seçim bû, netîce millet li Stenbolê Cumhuriyet Halk Partisi adayê wêna tercîh kir, rayê xwe dane wîna. Li gora raya, li gora seçimê Halk Parti adayî seçim qezenç kiriye. Ev îtiraz wextê ku hatine kirin pêşî li seçim kurulu, seçim kuruluya wî bajarî hakim qerarê didin. Heke îtiraz qebûl kirin li gora îtirazê qerarek tê dan. Wextê ku partî qebûl nekin îtiraz keytirê dikin li wilayetê îtiraz dikin. Ew îtiraza wilayetê jî ku hate girêdan îtiraz son mercî Yüksek Seçim Kurulu ya. Yüksek Seçim Kurulu wê qerar kedî. Vêga ev seçima Stenbolê û îtirazê ku li HDP hatine kirin hemil ber seçim kurulunê ne. Yüksek Seçim Kurulu'na. Ev Yüksek Seçim Kurulu qerarê ku bidî li wê gorê wê mazbata din wê kî bibî şarîdar wê dest wezîfa xwe kî. Baş e. Birêz Ekmen, AK Partî li Mêrdîn dawayê kirdo ke Ehmed Turk berbijêrî HDP serkewtû li hilbijartinî şarewaniyekana بەهۆی ئەوەی کە بەتەمەنە و پیر بووە دەستبەکار نەبێ کۆمیسیۆن ڕێگەی پێ نەدا دەستبەکار بێ. لە یاسای تورکیا شتێکی وا هەیە؟ Ji bo adaya wextê ku yek bibî aday ji jê re yani 25 sal 18 sala karî rayê xwe bidî li Tirkiye 25 salî ku qedan bî bî belediye reîsi adayî veya milletvekili adayî veya kî milletvekili adaytî jî anîne 18 sala emir son qanûn guhardin. Emir çi qat bî berê bibî. Yani ne maneyê kesiyê ku bikevî seçimê wextê ku qezenç kir mecbûr e dewlet seçim kurulu mazbata wî şexsî wextê ku îrada millet li ser wî na temam bû gerek qebûl bikî. Emir sınırê emir nîne. Yani Ahmet Türk çend salî bî berê bî seçim piştî ku qezenç kir gerek mazbata îna bê dan. Yalnız tişkî wilo heye. Berî vê seçimê hûn zanin darbe teşebüsî li Tirkiye çêbû. Duyar de kanun hükmünde kararname derxistin. Kararname Cumhurbaşkanı derxist, hükümet derxist berî bê meclisê yani kararname neaçi meclisê ji bo ku olağanüstü hal îlan kiribûn. Ew kararname tê de hükmik danîn goyê ku bi kanun hükmünde kararname îxrac bûbî ji wezîfa dewletê, ewana neqil ke dîtîre nikarî xizmeta emmê bikî. Ji lewma bi vî şiklî îtiraza dikin, dibê şarîdarî ku HDP qezenç kirine qismek ji wana, dibê ewana ji emme xizmetî îxrac bûne. Ji lewma em wana qebûl nakin. Yüksek deqekê misade, Yüksek Seçim Kurulu jî bi vî şiklî qerar daye. Seçima ku hate kirin adayê HDP'ê qismek ji wana maalesef îptal kirin. Ew ê wana ji bedêla wana jî yê ku ray kî zêde standibî dane AK Partî. Belê, HDP daway کردووە لەو شارەوانیانە جارێکی دیکە هەڵبژاردن بکرێتەوە. شتێکی ئاوا ممکنە؟ هەڵبژاردن دەکرێتەوە ئاساییە؟ Şimdi vêga HDP wextê ku vê îtirazê jî bikî Yüksek Seçim Kurulu piştî wê qerar ew qerar da qebûl nabî. Ancak miracaatî Anayasa Mahkemesî bikî. Wê miracaatî wê derê kî ji wê derê qerar ku ji wan re derkevî wê şaredariya we îadeyê we nakin. Ama li Tirkiye li şertê îro Ew hakimê ku li wa de re rûniştîne ji terefsiziya wana alem, millet heqeten di şüphê de. Baş e. Em berbijêranî ke serkewtûnewanî HDP êsta rêge nadirê mezbeteyان pê bidirê û destbekar bin. Komîsyon بۆچی پێشتر ڕێگەی پێدان بەربژێر بن ئێستا کە سەرکەوتوو بوون ڕێگەیان پێنادا دەستبەکار بن؟ Ev pirsa ku hûn dikin millet jî alem jî li Tirkiye vê pirsê dikî. Dibê madem kî hûn wana qebûl nakin, seçim qezenç kirine, îrada millet li ser wana hatiye qebûlkirin, wana xistiye şarîdar. Hûn çima we wana xiste seçimê, çima we wana qebûl kir? Heqîqet jî wilo ye. Wextê hûn bi edalet û wijdan hereket bikin, îsanê ku îrada millet temsîl bikî gerek hûn jî qebûl bikin. Çunkî îro siyasî îqtîdara Tirkiye dibê seçim ji sindoqê kî derkevê ez wêna qebûl dikim. Ê buyurun vayê seçimê HDP derket li Kurdistanê. HDP derket buyurun wana mezbatê wana bidin wana berê dest wezîfa xwe bikin. Bi va tiştê li gora usûlê û qanûnsizî va hereketê got dikin maalesef millet jî jê bîzar e û zehf jî di vê meselê de millet ji siyasî îqtidarê aciz e. Baş e, eger rêge bew berbijêrane nedira destbekar bin, kê cêgeyan degirêtewe? Wextê ku mezbetê vana îptal bikin, min kêliya tirê min gotiye min got qerar qanûn hikimde qerarnameyek derxistine. Di wê qerarnameyê dibêje ku piştî wî na kî bê kî ray zêde standibî wê şaredariyê teslîmî wî nakin. Wê dine wî şexsî. Di vê durumê de li Kurdistanê jî rexê tirê jî wextê ku ew îptal kirin, mezbete nedane şarîdarê ku hatiye hilbijarandin, hingî teslîmê AK Partî dikin. Yanî ti îrada xwe di sedî de li Batmanê me, ez ji Batmanê me, di Batmanê di sedî de 66, 67 HDP beledîye reîsî stand. Sedî 28 jî AKP stand. Yanî partiya Erdogan stand. Ê tu dirajî îrada sedî de 68î tu deynî rex kî dirajî yê ku 28 sedî de 28 rastandine tu dirajî îrada millet teslîmî wî nadikî. Ev nayê qebûlkirin. Yanî ev ana wê çî serî na çî serî nizanim. Yanî heta bi ku dirê wê wana bi vî şiklî herî ev li gora qanûnê jî edaletê jî uluslararası hukuk jî evana tişkî ku qebûl nabiye. Li mafê merova jî temamen zit e. زۆر باشە سوپاس دەکەم بەڕێز زەکی ئەکمەن جێگری سەرۆکی سندیکای پارێزەرانی تورکیا سوپاس کە لەگەڵمانە بووی. بەخێرهاتی.